Ez xwedanê vê kargeha aşê tehînê me. Ev aşe gelekî kevn e, yê qedîm e. Yanî îhtîmal teyn 300 sal pitir e. Nenî teqdîrkirînî neke çend e. Bes gelekî kevn e. Bopîrê me wextê digot me neçêkî yê beyî me yê çêkî. Bêje Hecî Hesen yê înoy, Cemîl yê dîvro înoy, Hecî Hesen bopîrê min bû piştîngî Cemîl bavê min bû piştîngî Muawiye birê min bû yê hatî. Gero gehiştiye min ez hatîm ez Mistefa me. Ez ê vî şûlî dikem yanî bine mala me ev şûle yê berdewam e û ev şûlê tehînê em dikeyn. Ev kunciye kunciya me xwe ya Kurdistanê ye. Ma xaseten a menteqa me ya Amêdiyê ye. Ev kunciye heke ya me bi xwe nebît ya xwe malî nebît em nayînîn em naçêkeyn. Îla ev e bît dê bica înî keyne te avê de rojekê dê te avê de bît piştîngî dê beyn dê beyn me cîhazekê hey evî cîhazî em pê diqutîn spî dikeyn. Wextê me kire vî cîhazî me quto dê spî bî dê hûlê te. Merhelê sî em teyne hêre kuncê xwe wextê em çûn û poqiş dikin em tînîne hêre em li hêre diqelînîn. Teqrîben saetekê di mînte têre de bi agirê doro em mînte hêre em diqelînîn saetekê di mînte têre de piştîngî dibin keyne wê anî. Taban mo nehingê dibînin em ço diqelînîn em bi doro diqelînîn tebîî yanî agirê me yê bi doro ye pelo ye. Nanî ferqiyo me ew e em bi gozê û kerhebê bi xozê naqelînîn. Em bi doro diqelînîn. Tama wê gelek ferqtir e, kunca xwe tê de qelandin bi doro. Wextê bi xozê bît an bi gozê bît hema çoyekê ser xozê an gozê çêke tama wê û yo ser pelo eynî yek nîne. Ev e jî bilfeil hemû weslo ne. Yanî ev e bi doro tê de qelandin tama wê gelek ferq e gel yê dî. Ev ê bi doro têne qeydiyê bi gozê bi xozê têne qelandin ferqtir e gelek. Em kuncî wextê me qeland dêynî xolîkey nehêre. Teqrîben di nîv saetê xwe lê girîn heta sor bît piştîngî dê keyne evê hezozê. Hezoze poqiş diket mixula, bêjînge, ponkol be nayî gelek law û xoyîn diket poqiş diket û piştîngî dê beyne oşî, dê li oşî key. Wextê me li oşî kir û dê bide tehîn û û dê û eve şûlê me bi xwe ye em xwe ne yanî Bi heyva Remezanê me jî şûlê xwe yê kiriye şev. Yanî em bi beyê nûke me bi rojê şû dike. Piştî bûye Remezan em rojî ne, rojiya digihîn me şûlê xwe yê qilfandiye şevê em şevê şûlê xwe dikeyin heta wextê paşîva. Paşîva em nivîn spêdê heta êvarî. Êvarî em radîne ser şûlê xwe em şûlê xwe dikeyin. Yanî me şûlê xwe rojê kiriye şev.